Ha, alem şixulînê. Şexîl çiko nînin. Ê divê dikane xwe em bigirin. Ez ji te ji ku dê yekê mezin bînim. Yê mezin hemî çûne Iraqê û Tirka û Ewropa. Qeymaxa bi va danayînin. Feqîr in, em ji jar tiştekê me nîne, ne erd e, ne milk e, ne tiştek e. Ê zarok in axem çi bikin? Ez ji nêza bimirim. Kî meaş bide me, kî ratib bide me? Meaş bi me naşore. Divê nika zaroka xwe bikin medresê. Zarokê me nebîne kirin em medrese. Nebî navê me, em ecnebî bî, nabî ne muwatin, tiştekî bi me nade. Ne ti erd e, ne ti milk e. Em amil em çixwe, cibar divê em xwe xweyî kin. Ti milkê me nîne, ti meaşê me nîne. Em çi bikin? Hiqûq nîne, pişta me nîne. Mesleta ku zarok herine medresê û bila neşixulin vêga hinek jî hene malê wan meselen kifletê wan xortê wan mezin nînin. Heçî xortek do mezin jî hene heyî bikûn yan jî li Iraqê Kurdistanê ne yan jî derketine ji derve. Ji vê yekê ve ti kesî wan nema li vê dê. Bavê wan jî bikûn ixtiyar e yan jî nikare bişixulê. Ê ev zarokê ne hene zarokê kiçik in. Ji vê yekê ve medresa derxistine û çi teklîfa medresa nû heye mesarîf hene, mesin defterin, kitêbin, çûne hatine, evadî tekalîfê yanî zaroka hene herine medresê wa bibin û bînin. Te zanî çawa xwe ji vê yekê ve heçî heyî niha wed'î piçkî yanî tengayîkî tengayîkî de ye. Ji vê yekê ve vija zaroyê xwe derdixin û ji medresa derdixin û sane dişixulê cem xelkê dişixulê. Karê zaroka tên karanîn ji ber gelek sedem in. Yek jê mesele ekonomî û xîzaniya malbatê we. Hinek jê wa ji xwendinê derdixin ew bêhtir bandora wê li xwendinê dike. Dema zarok ji xwendinê qut bê mixabin tişeka xirab a bi rastî. Û bi rastî niha dibê hin bi hin zêde dibe. Ev nû kar zaroka dera dihên ku rê wa direkin kar û ka zarok xwe bi hewceyî perwerdê ne, ne kar in. Berpirsê wê gerek ev rêxistinê civakî bin. Ev rêkxirawê civakî yan jî partiyê Kurdî jî karibin rolekî bilêzin vê meseleyanê de û hinek jê wek tewcîh jî belkî ulemayê dîn jî karibin tewcîhekî jî bidine miletê me. Xwedê sebeb ji netîca yanî ji netîca fiqir zêde bûye û destê şixul jî di mantiqê de hingî zeh bûye. Xortê yê meselen mal muînê malê hemî safirî ne. Yê mayîn hemî piçûk in. Ew piçûk mecbûr in ehlê wa wa derxin ji medarisa ji ber xatirê meselen şixulekî bikin heyvê meselen tişkî besît bibînin bes bikarbin pê îdara xwe bikin. Ez hêvî dikim ez dengê xwe didim ehlê malbatê va zaroka û bila bikarbin ser zarokê xwe bisekinin ji ber ku medrese xwendin tişkî darûrî ye tişkî darûrî ye ji zarokê re sibe musteqbelekî wê ava bike erê rast e belkî heyvê ji ware 4-5 hezar e tînê bes sibe di merhelekî de ew insan ew Xort ew keç wê mezin bibe wê bibe bar ser ehlê xwe ji ber ku şehade tiştek pêr nîne nema dikarî wî şixulê zehmet bike ew jî wê bibe bar ser ehlê xwe wê mişkile meztir bibe. Bica em hêvî dikin ji va xelkê va insana va zaroka malbatê wa ser zarokê xwe bisekinin û bikaribin wa biwecihînin medarisa. Şehade tişkî gelkî darûrî ye ji insan re û em hêvî dikin ji partiyê me teva jî yanî hemlatê tenşîtî çêkin li mala bigerin li ser va dêwbava buara rûnin wa wecihînin û em hêvî dikin hûn berê zarokê xwe bêhtir bidin xwendinê. Vêca muşkile ew jî malbat jî ekîd wê wê nexweşî xwe bêjin wê bêjin em jî meselen ji nahiya madî ve em madiyê me zeîf in em mecbûr in va zaroka rêkin şixul ji ber bikarbin arîkarî. Xwedê reqabê ji xwe nemaye. Reqabê rastî berî niha reqabê hebî bes ev demeke va ehdasa de reqabê nemaye. Em hêvî dikin berpirsê mentiqê bêhtir li ser medarisa bisekinin û ser xaseten ev cîlek nû rabiye cîlekî înternetê ye cîlekî Facebookê ye cîlekî WhatsApp e hayê wa ji xwendinê betate nîne em hêvî dikin lijnek reqabê çêbê li ser vê tiştê bisekinê xaseten medarisa de mesailê ecihîza men'a bikin.